Êvar baş bînerên hêja û xweş TV bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêgodo ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane êvara Badînan. Bîneran weko hîn zanin û agehdar ku êvara Badînan bernameyeke rojane ku van êvaran da rad bîtin mêvandariya kesanekî yan çend kesaneka bo wê yekê babetek bête gengeşekirin û şilovekirin û hînên hêja û xweş TV jî çend mefayeka ji vê gengeşê û şilovê wergirin û bo hemî cara jî piştî çend pisyarek ji mêvanî têne kirin dergehê peywendiya tête vekirin bo wê yekê her berêz û bînerekê pisyarek û pêşniyareke bîtin sebaret babetî bigehîn te mêvanî û gengeşe û şilove li ser bête kirin. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweş TV evro em rabûne mêvandariya Doktor Silêman Temer berpirsê Rêkxirawa Kurdistan bo parastina mafên ajalê ku babetê me evro kep anehiya Xwedê dê çend tewereka bi xwe vegirîtin tewerê yekê ew jî dê ser nexweşiyekê bîtin ku vê gavê ew nexweşiye keftiye ber behsî û gelek behs ser tête kirin ku ew jî nexweşiya Ebolayê ye ev nexweşiye çi ye û çawa belav bûye û li kîrê hatiye û heta dîmayê çend pisyarekên wekî va. Heman dem da dê behsê baxçê giyanewera hête kirin û parastina wêrê û dema em seredana wî baxçeyê dikeyin ya fere em jêr çi rên ma seredana van cihên wisa bikeyin taybet texa zaroka em dê çawa wekeyin ku ev texe dema çîte wêrê bişêtin saxlemiya xwe parêzîtin û herwesa saxlemiya wa giyanewera. Heman dem da dê behsê giyanewerê em bêjîn ser cada hête kirin. Ew ê bê xudan, ew ê evro ke ajal û giyanewerê ku serberdayî dibêjin, çawa dê ev ajal û giyanewere bine dihêne komkirin û cihekê da û çawa dê xizmeta wa hête kirin û teman dem da metirsiya wa jî li ser komelgehê bi giştî di belav bûna nexweşiya da. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî wa heker dem hebû dê li doktorê hêne kirin, hêviya min ew e hînên hêja û xweş tê wî dema bîneriyê dikin û peywendiyê dikin ji babetî em dernekevîn. Doktor destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser seraser çava bo evroke bernameyê êvara Badînan. Zor spas kak ber pirastî ev pisyarê te kîn û ev babete pirastî cihê dilxweşiya min e çunkî pirastî yanî evroke em mihtacîn van pêzanîna bigehîne xelkê xwe da yanî pitir aşna bin li ser van bijîn kawdana an jî van nexweşiya an jî van yanî pêzanîna werbigirin ji kesan bispin. Zor cana zor zor spas bo te doktor. Doktor em çîne nava babetê xwe da em behsê vê nexweşiyê bikin ku evroke keftiye ser zimanê gelek ji me û hindek welatên cîhanê jî berbelav bûye ku ew jî nexweşiya Ebolayê ye ku hatiye navkirin ji êrvî navî em bêjîn ev nexweşiye çi ye heger cenabê te pênaseyek daba ser û çawa ev nexweşiye berbelav dibîtin. Belê. Taban ev nexweşiye wekî diyar e dezgehê ragihandinê de û eşin bijîn yani alemek ya pêve mijî xaseten bijîn dewletê kişwerê Efrîqiya û Amerîka jî va roja de yani em şin bijîn nexweşiya lê berbelav dibît û her wesa çendîn welatê wekî Fransayê Ewropî jî û em bijîn yani xelkek yani agedar ku ev nesaxiyê dige diçin. Ev nexweşiye em şin bijîn cihê daxê ku nexweşiyeka hevpişkene beyna giyanewerî û mirovî û metirsiya wê bigavê tinde diyar e ku nexweşiyeke yani wekî ya diyar e bigavê behsa da ku ji mirov jî mirovî ev pitir cihê metirsiyê ye çunku ihtimale meselen gelek gelek erda mirov û heywan yani têkeliyek nebidiyan jî hevkîfiyek nebediyan jî gelek ne ne robî dorî bes ji mirovê nesax jî çi te mirovê sax bija nexweşiyeka nexweşiyeka vîrusiye طبعا berî çendî salan çi bijîn salê 60 û 70 ev nexweşe li kişwerê Efrîqiya û gelek welatê jî Namîbiya û Zambiya û ev welatê bijîn yê feqîr hal an jî yê jîrxana wana aborî ya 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 derametê wana yekê lawas yê lawas bijîn jiyana wana lê yanî lê ya bi zehmet bît vî welatî ya peyda bû wan welata jî ekîd yanî wextê jiyana wana ya ewî dibû welatekî wisa bî ku bijîn gelek yanî minteqê ku bijîn befr û baran û sarma û û yani bijîn wez'ê cewî jî ku li gel wana gelekî dirist nebît ekîd dê dê mena wan jî zeîf bît û wana taban em ji bînekê wana jî minteqê Cunub Efrîqa gelek heywanatê hey yani xabatê heyin û ewî heyin vico ev yani nexweşî ya girêdayê em şin bêjîn yani wekî bêjîn bozneke em heywanek me hem bijînê çek çekvîle an jî şefrevîng ev êk yani bijîn hamil yan jî helgirê vî vîrusiye و برێگا wî û برێگا memîka ku memîk jî bûye bûye helgira vî vîrusî و têkeliya mirovî li gel van van heywanata bi taybetî jî tu zanî çek çekî le yê bersapîn kar an jî dibêjîn pîsatê wan yani kefte xarê و nav hewayî da ev e û. Yani heywanat jî me'arezî vana jî xaseten jî eger ev heywanate bimirin yani mesela an heywanetekî dî bixwin و vê gavê ev hesêt vê gavê derket ne ku ev her du heywana bi tenê jî bijîn helgirin yan jî rêkê serekî ne nûtirîn behs ev kes li wezaretê bûm derket ku yani beroz jî ji wan heywana ku helgirê vî vîrusê ye bijîn rûvî helgirê vî vî vîrusê ye. Ev nexweşiye em çi bijîn cêdaxiye ku wextê tê te miletekî û em daxwazê ji xwe dikin ku yanî miletê me yê parastî bî ji vê nesaxiyê û yê dûr bî ji vê nesaxiyê em çi bijîn rêja yanî mirinê em çi bijîn ya gelek e yanî wextê mirov an bijîn xelkê welatekî tûşî vê nesaxiyê dibît yanî ji me re ya mezin em çi bijîn 90 sedê wî nesaxê tûş bûy ji dest der. Çikî yanî em bijîn sîstemê yan jî cihazî vê menayê bergiriyê gelek lewaz bît bijîn heraret yan jî germatê ka zêde gele lê peyda bî û çendê eradê dî em pitir yanî şolê birad me doktorê beşeriye em hes nakin gele bi nav biçîn bes yanî rêjeka zor ya mirinê didin. Ji ev bigavê ev nesaxiye teqrîben em jî bijîn welatê Efrîqya wekî me gotî helgira vî vîrusiye we ya em bijîn ya pê ya mistewtin bû li nav Efrîqya وەسەی تێکەلیە هاتن و چوونی لەگەل ئەمریکا و لەگەل دەولەت ئەوروپی تەبعەن ئەو بگەبێ ئەم شی بژی وڵات یەکگرتی ئەمریکی یان بژین ئەمریکا بۆ کور و بۆش ئەبە هەر دوێ دڤەگرتین و وڵات ئەوروپی چەندێکی دڤەگرتین بەلێ. بەلێ دکتۆر مە بەحسێ ئەم بێژین چەک چەکی لێ کرد و ناف هەوای دا و هاتن و چوونێ ئەرێ ئاژەڵێ دێ ئەم بێژین وەکو نموونە مەیمینکێ ئەو ئیلا لەمسەکێ دێ چێ بیتن یان ئەم بێژین زارۆکەکە دەستێ خۆ ڤەگرت یان وی دەست خۆ کرە زارۆکی یان ئەو ژی هەمان شێوە ئەو و بەڕاز و ئەم بێژین چەک چەکی لە نەفسی ئەم بێژین هەوای دێ دەرکەویت ڤایروسەکە یان عادەتەن هەمی عادەتەن هەمی نەساخی ئیمە برێکا بژین یا هەوای یعنی یا هەلکێشانە یا هەلکێشانە ئیمە برێکا یعنی خۆرنەیە یعنی یا بژین مثلا کەرەفسا پیس ئان گیای پیس ئان ژی خۆرنا پیش ئان زادی پیس ئیمە ژی برێکا مثلا بژین احتمال یا برینا بید یا بید بجا هەمی ڕێک مادەم ڤایروس یعنی وەختی بژین ڤایروس کە سەر برین احتمال نقل ببید وەختی ڤایروس کە بژین سەر خۆرن احتمال بێتە بەگوازن وەختی ڤایروس کە ناف هەوای دا یعنی گەل هەوای هات و چوو یعنی هەمی ڕێک تنێ نەکوت مرۆڤ وەربگری مرۆڤ وەربگری بەلێ دکتۆر ڕولی ئەم بێژین ڕێکخراوێن جڤاکی مەدەنیان ئەم بێژین لایەنین پەیوەندیدار پاراستنا ئاژەڵی ڤەیان وەزارەتا گشت و کاڵوسە ئەم بێژین چاندن و ئەوە چنکو ئەڤە هەمیت کەویتە بن ئێک وەزارەت و بن ئێک بابەت چ بوویە ئەت هشیارکردنا کۆمەڵگەهێ دا بگشتی کو ئەف نەخۆشیە یا هاتیە ڤان وەڵاتا نەشەرتە یعنی خودێ نەکەت بەس وەکی مە گوتی ڤایروسەکە دەف مەژی پەیدا بی ڕۆلێ ڤان لایەنە چ بووە؟ جرم دی لانێک بژم بونم نە کوردستان یعنی ئەف کەسە کوردستان فرە چ بکەت من ئەم زۆن مثلا جۆرە نەسەخی مثلا بژین یا ئەوروپا هەی یا ئەمریکا هەی یا ئەفریقیا هەی برای شخصی و وەزارەت سندی شورگە یعنی حقیقتا من حق یعنی بەرزە وەزارەت جۆرە پینگۆ سندی شورگە کو ڤان وڵاتی توش بووی حیوانات جنایت ئەڤ يعني مثلا بژین کشور ئەفریقیانە ئەودی ئەف حیواناتی کوی مەترسیدار و ئەمە ژی گوتی مەیمینکە مثلا ئەبێژین بەڕازە بژین ئەودی وەختی خەڵک گوتی نێدەین یۆ دوێ ئەڤروکە یعنی یعنی بەسی دەنێک و مرۆڤ ژی ئەف مرۆڤ بۆ وڵاتی مثلا بژین هەندێک زۆنی ئەف وڵاتێت فەقی نەکرد بشتی کینیا و مەکینێ ڤۆرە شول کرد ئەو ئەو هاوڵاتیش وەن وڵاتاش دێن ئەوێت گومان سەر هەی ئەو ژی یعنی ڤێگۆ بریار ئەشم بریار هاتیە دان و ئەو هاوڵاتیش نێنە ناف کوردستانێ بوو نمونە یعنی کوردستان بیت نێنە ناف دەم و بژین خالد سنووري يعني مثلا بژین مطارات یان ژی یان ژی خالد سنووری نێت حدودینە پشکینێکی تاکرد پشکینە بژین یا بلندبوون ڕێژە یا گەرماتی یان ژی پلا گەرماتیت یعنی ئەو مثلا مسافر یان ژی هاوڵاتی سەفەرێت یان ژی زەبر یان ژی تێدا وڵاتی گەرماتی پلا گەرماتی گرن یعنی ئەگەر مثلا بژین یا بلند بیت دێ بەنە عەدێکی جودا ودي مثلا دي بو عندك فحص كان ابيكن قبل كم وزارة الشيخ قال قدام حسي هن يعني كي تاكي بو ما تظني ما احتمال الكردستاني ما خلقي بخدان كري ما يمكن يكيم بيد وك خلق. بس ما مش بينا ما الحد بيجي بخشيت جنب يعني بخشيت جنب دوكي نزيك احتمال بيستك كيف بيد هبن. الهبل نزيك ده دوزك سليموني احتمال نزيك ده هم رقم بين افريقيا فرق امونجي هر چند اف حيوانات ما جالك كبنا يعني احتمال عندك 5 سال بيت 6 سال بيت 7 سال بيت عندك بترجي بيت يلفيدري يعني شو يقول هو يشوفون والله تقومون ليجري بس يعني فرق بو در حد بنا يعني مثلا احتياط احتياط بيجين هند بشكلين بو بينا يعني خوينا هم بدور قدروا شنو بيجن وام يعني بروسي يعني ما باشش قال بخشي جنور داخل يكون يعني بو فما حكمه قديش بلي خلق جين. Yanî bijîn xudanê baxçeyî paqijiya baxçeyê xwe parêzît ew heywan tên vaksînê wana berdewam bû danît we bijîn teqîmat yan jî pakkerewa yan jî yanî hemî ew qefes û cihê heywan xwe hemî meqema yanî paqij biket و xelkê me jî wextê seredan dike yanî bûne min wextê ez tu eyelê xwe dibeyne baxçe giyane were wextê em zanîn meymîn kin cihê meymîn kone min dibû çî eyelê min deşt île dest xwe ixte mehecerê tû û dê wan jî dê yanî dê destê xwe kete heywanatî yanî rewşenbîrkirin jî gelek ya zorî Em dihêne ve ser vê doktor bes te kire behsê baxçe giyane were il dihûkê em dê behsê halê xwe keyn hîn seredana dibene baxçe giyane were il dihûkê. Belê. Me wextî ev nexweşiye yanî belav bûy ekîd wek dora beytara dihûkê jî we rêkxirawa Kurdistan jî we camirê xwe danê hedîqet baxçe giyane were jî em çi bijîn me tensîqek li gelek heye yanî ew şiloyê xwe ve çikî wî serperiştê heye we me jî wek rêkxiraw û her çende yanî xweşhalî em van rojaş ji welatê Bulgarya çûbîn me seredanek hebû me seredana baxçe hedîq yanî baxçe giyane were li wê jî kir ku me çendîn pêzanîn bû biraderî an bijîn xudanê baxçe giyane were li dihûkê jî و وەک دایرە ژی طبعا دایرە ژی یا سەر خەتێ لەگەل شول کرد و معقمات يعني يدايني و او خوشي يعني اگداري کو في موضوعيه چکی وقت حيوان تكي بميت اكيد او جدي احتمال خسارات بيد او جدي گازده جي نگن جو جي گلکی هشياره و يعني فاقش قلت لكن زۆر بەلی بەلی بینەن هێژا خۆشتەوی ئەلڤێری دێ دەرگەی پەیوەندی هەیتا بەکرم بۆ یەکی هەر بینەرەک و بەڕێزەکی ببێتن پەیوەندی بکەت سەبارەت بابەتی ئەتشێت ئەلڤێری و پەیوەندی مە بکەتن. دکتۆر مە بەحسی باخچەی کرد و سەردانا وێری و ئەم بێژین هەرێکی سەردانت کەتن یا فەرەیا چاوە بیتن. جهت بۆ ڤا ئاژەڵا هاڵینە چێکردنە لوێری ئەم چە هەکەر بەحسێ مەیمین کێ بکەین یان ژیان بژین هەر ئێکێدی بگشتی چونکو پاقژی ئەم بژین سەربارکە هەمی تشتا جهێن وەکیڤانە. هین وەکو ڕێکخراو وەکو بەیتەرە وەکو ئەم بژین وەزارەت و حتا دیمای لایەنین پەیوەندیدار چەند دلڤا جهات ڕازینە یان ئەم بژین ئەف جهە چەند هاتینە چێکردن وەکو جهێن وڵاتین پێشکەفتی. بله. دزانی کاک بلبل ما جارێ ئەم شین بژین دوی بابەتی دا ما مشکلێک گەلەکە مەزنە هەی بەخشیت گەنەوەرە کەرتی تایبەتە. بله. یعنی بە مشکلێکە مەزنە. زۆر جوانە بەس هەکە ڕێکخراوەکی یان دایرەکی سکاڵا سەر تۆمار کرد جهێتە نێ گونجایە چونکو ساخلم یا خەلکێکی بێ دیارە طبیعی وێگاوێ ئەویش دێ هەڵویست هەبیت. بله بله ئەز جواب جواب بالضبط بله. وقتی مثلا کەرتی تایبەت بیت وقتی مثلا ئەز بخو حديقة بخشك شيء بله. وقتی من وقتی وزارت چرین ما نبن يعني مثلا بيشتا من بيشتا من اونجي تعليم اونجي چه بيجين ياسا نبن مثلا بيشتا من قفص ميميكي لازم هندا متربن قفص شيء لازم هندا متربن عرض يونجي ارضيه لازم مثلا صبا بيد يان اخ بيد بوني لازم يچو بيد فاكيد دبنا يعني هوريكور وك من وك هولاتي اس كيف خوش يجن يعني الهمي ولاتي بيشكفتي جوري امشين بيجين الهمي ولاتي بيشكفتي بخشي جنبر تبع بلديه شوراونيه بتشكي جلجي مهم يعني بنو من البلغاريا من اب سيرج جيم ودي اوفا واي يا بخشي يعني اوفا صوبيني يا شوشني حتى يا بيساتي او دي حيوانات جيم ودي كوريكي ودي ام حديقه حيوانات بخشي جنبرا ودي اف شولي ما يقول شولي بلديه ام شولي خدي يعني حديقه بلدي اوفر رات جت بيساتي رات جت بلدي يعني كوري بلدي او هر كارت تایبەت بووە مثلا باخچە لێ بەلەدی تبع أبدية بس وك إدارة باخچەی ودي يعني أوف نشولي مايا ودي أوف شولي شوروانية هرچند وانا بودجة خاص هیچ بلدية بوانتد يعني برای خود شوروانی چند یا خولگی خودان يعني چوا أوفا مال پاقشت يد و يعني بجين پاقشيو باجري خري شوروانی بستوی خوبه گرتیه وصل پاقشيو باخچه بستوی خوبه گرتی. أبا جلجا زوريا مش طبعا الرينمايد ما ده يعني بختي جنورة ي كاتي طيبة كاتي طيبة شيء عادة الفايدات جريد يعني مثلا ما ديبوتش مثلا على كي مازب لي لورا امشي بيجي بختي جنورة الكردستاني نل ديبتش ياسانه نل ديبتش برنسيبا يعني رينمانا يعني هر كيف اخو يتشيجي وش بندجي ام وكر خلوا كرسم فرسم ما في وجالين بروستي شهر رجل دم زندم ام سند شول كين وچندين ولات مدينه بور بك يعني ما سويدا دي, دي ما المانيا دي, دي ما مغرب دي, دي ابا ما بلغاريا دي نفس رجع ام زبنيه رجع بوشتي ما او بيزاني ما يدوينا بخش يونورا دو بخو استفاده جيگد و ام سند شول كين ام يعني وكي بيجي هندك رينمايا چيكن وبدينا بيجي برلماني انجي وزارة چاندني بلکه بشد يعني باغچه گنورای آن نمونه آنجی نمونه آنجی گشنی کو بین آوا کردن يعني الديفون رنما بین چه دکتر بله. Te behsê wê çendî kir dema hîn seferê dikin bo welatên biyanî dê rênma tabîî herêk dê fikreyek anî dê tiştekê cuda û ciyawaz înîtin dihête vêrê de te xudanê karî nimûne em bêjîn baxçê giyanewer. Erê cenabê te nabînî di baxçê giyanewer roja hatiye damezrandin heta vê gavê çi gorankariyê di wesayet mezin lê çênebûyîne ku em bêjîn ev e wekî baxçekê em bêjîn yê cîhanî lê hat sererayê hindê. Heker tu sehkeyê cihê wî Ez ne endazyarê cihî me, bes heker em sehkeynê, em neşîn bêjîn wila ev ciheyê berteng e, çimku hind rêja giyanewera lê nîne ku heta tu bêjî cihê berteng e. Nimûne cihê şêrî, cihekê mezin û berfireh dirist e. Ew erdîye nîne ku em bêjîn çû ser darekî an bes her çawa bît cihekey boçî mifa ji van pêzanînên hewe wernegirtiye. Belê, kak Bilbil, wextê meselen bo nimûne ez xwe li baxçeyê giyanewera bim. Wextê min çi pê zanî nebe meselen bijim jîngeh û jînwara şêrî çi ye? Yanî mihtacî axê ye, mihtacî girkek ye, mihtacî darekê ye, an jî ya hirçê mihtacî avê ye, mihtacî gerê. Yanî bo nimûne vê gavê baxçê giyanewera li alemê bo nim ebsed Mexrib welatekî gelekî birsî ye. Bes bawer bike baxçê giyanewera eger min taswîr bîne min îşare dabine. Yanî ew mesrefa me bijîn li qefeseke Duhokê kiribît an ya Hevlêrê kiribît îhtimal me li nîva baxçeyê nekiriye. Li wê rê bi sadetirîn tişt çê dikin. Yanî bo nimûne meselen dibêjin cihê şêrî yan jî hirçê manê tu zanî heywanê dirinde ye. Di re min na xirêkene asin û biyarsî. Bes dê hefarê xendelkekî xendelkeke avê yanî bêjin ştî ewîdekê çalekê ku neşê derbas bî û tu tu reheta xwe û tu heywanetê dibînî. Ew neşê zerarê dibigihînte te û jîngeha wî jî ya can e yanî ne mesela xir sîme ye û xir biyarsî ye û xir têlakare bê ye û ewî diye. Yanî lewra xudanê îhtîmala xudanê baxçeyê gelewera jî heta hedekî heq bî yanî çi bû nehatiye gotin. Ev geleka zor ye. Yanî bijîn em behsê berê dikin ne vê gavê. Lewra em ji bendê bijîn şûl dikin ku belkî em de yanî rênimaya mesela bijîn diyar bî yanî xwedê qebîl nake mesela şêrek bijîn nêzîkî 200 kîlo bît an jî herçek nêzîkî 500 kîlo bît di qefesekî de bît 2 mître 2 fî 2 bît an jî 3 fî 2 bît ya asanî de bît. Havînê ser sabê bît sir bibet û zivistanê ser sabê bît bijîn havînê germ bît û zivistanê sar bît. Lewra yanî fere hindek yanî lanet peywendîdar ev kesê bijîn şareza mesela ev jînge dost an jî bijîn yê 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 biyolojist ev yanî wan bijîn jîngeha her giyanewerekî bû diyar ket were xudan heqîqet heywanet wextê tu marî bi xudan dikî lazim e jîngeha ya wisa bît bû bêjît mihtacî germatî ye mihtacî serma ye mihtacî bijîn nezl yanî erdê xar bîn mihtacî bilind girkî bîn mihtacî kunca bîn mihtacî ev hemî ya zorê bû bîne gotin. Vêtin hebîn. Belê. Doktor, ev e sebaret em bêjîn baxçey û hebûna giyanewerî di nav de. Lê heker em seh keynê seredanên me bo va ciha. Tu dê bînî herekî em bêjîn xêzana xwe bir û belkû bi şêweyekê Ne rêk û pêk. Ne rêk û pêkê çî te wêrê zarokî destê xwe kire tu wêre hên re êdî filan tişte dana ber meymînkê êdî filan havê te ber şêrî yanî serederiyeka belkû geleka neşirîn digel vî ajalî tête kirin. Heta vê gavê boçî rêk û pêkiyek nehatiye danan ji layê hewe ve êk wekî dî ji layê wek madem we elaqa digel xudanê baxçeyê hene ji layê xudanê baxçeyê ve ku yê hişyar bî ser vî tiştî dê boçî ajalek hête eziyetdan yan dê destê xwe ketê ku tu bizanî metirsiya êşekê lê ye. Boçî tiştekê wisa nehatiye kirin heta vê gavê ku kontrola vê xelkê bête kirin, haydariyek bête dan, rewşenbîriyek bo vê xelkê bête dan dema tu çiye def meymînkê wisa, dema tu çiye def marî wisa, dema tu çiye def şêrî wisa yanî bes dê hewl de çi ket wî ajalê rakete em bêjîn leyzînekê û rakete îz'acekê û hemî pê bikene kenî hemî boçî dê sere derya wisa yê kirin. Hewe tiştekê wisa kiriye ku ev e nemînîtin. Belê kak Bilbil caba vê pirsiyarê ez çi bijim ya dulayîn ye. Lê ya me vegê de wek bijîn hewlatî wek deyk û bab wek xelk û lê dijî baxçe giyaneweran. Wek xelk yanî meselen wextê tu em berê xwe denê yanî bijîn mesela min bit ez yanî zarokê xwe bim baxçe giyanewera ez keyfe wan nakim hema dê bijîm reba dewa bem bê tu zanî zarok lazim e yanî bûn min wextê li medresê mesela bijîn behsê marî bû diket wextê wê êvarê eger min bir bo wext got bûm behsê mariyê kirî min bir bo mar dît bo min got bayê an xudanê baxçeyê hinde pêzanî pêrî vekir bon marê mesela yê Kurdistanê ev ye xwarina wî ev ye hindê dixwat hinde wextê salê nivît yanî rast bin ev de zor kirî yanî ya ne ne rewşenbîriyek ji layê me jî ve hey an jî wextê em bin yanî îhtimale mesela dibêjinê berxdanê biçûkê me yê cigarê dede yan yê tofkê dede yan jî cipsa dede yan jî pepsî dede îhtimale min hind eyla xwe dine min negotî ku şola meymîkê ne pepsî ye vexwat an jî tofkê bixwin an cigarê bikêşîn. Yanî yanî ev e gelek zoriyet. Û xudanê boxçeyê jî ev ê xudanê boxçeyê jî lazim e yanî wî hindek bijîn wekî rênimaya telîmatê yan jî hindek broşûr çêkin bedergî bide. Yanî mesela nivîsî zarokê hêja mesela destê xwe neke mesela Hindek rênima hebe. Rênima hebin. Heger dey babî xweşbîr jî kir tu bike destê dey babî de babo ev a bixwîne. Ya dî jî ya dî jî mefrûz e yanî ew bijîn yanî bawer bikin de teswîr mesela hevlêrê yanî navbeyna destê biçûkî û bijîn devê şêrî yanî pilingî ihtimale çend sentîmek bin. Xwe nekir wextê ew min tu zanî me'erda sîme ye qulipî dikevî bişkê lehîmî xwe berden yanî hemû hemî de mayê xariya biçin. Lewra lazim e wekî min behsê xendekê kirî lazim e mesafeteke yanî ya ya bijîn cihê revê hebît navbeyna destê kurê min neketê ez cigarê bidetê an jî pepsiyê bidetê. Yanî lazim e hedîqeya wisa bît ku heywanat huriyeta xwe werbigît ji eylê min netirsîn ji biçûkî netirsîn. Mîsaleke basît bû te bînim min li welatê Bulgarya seredana bijîn mehmiyeke hirça kir. Wesla çêkirî bû bû bînerî ew ê çi seredana wê diket wekî minaseke ya çêkirî. Tu nehewce tu biçî bi dest xwe bike şifşe û ewî dê û kore bi te bike çikî netila kore bê ew denê çikî hindî hindiya mezin e do nederkevin do muraqebe bikin. Bes wesla çêkirî yanî cihê bijnê cihê pêşwaziya xelkî wekî minasakê ye çine ser ema ema şi bite yê li dev hirçê bes yê li hindav. Yanî hirço li binî bes tu hemî hirçê dibînî tu hereka wê dibînî tu gorgora wê dibînî hemî dibînî. Yanî wesla wê çêkirî ku ne ne tu zerarê li wê bikey û ne destê wê bikete ew zerarê li te bike. Zor çi. Belê. Em dê va peywendiya wergirîn. Elo êvar baş. Alo çawanî? Ser çavên min. Ê bi xêr hatina mêvanê te dikim. Zor spas kerem ke. Ê belê min viya bû me diyar ketin ku ev tiştê peyda bû çend metirsiya xwe li ser Kurdistanê heye. Belê. Metirsiya vê nexweşiyê? Belê. Belê her ev e bû? Belê ew destxweşiyê li we dikim. Zor spas bû te. Me peywendiyeke dî heye? Elo. Elo merheba. Serçavîd min. Tu çawanî siheta hewe? Xwedê ji te razî bît memnûnê te îne kerem ke. Seydo min pirsiyareka ji Seydoy heyî. Kerem ke. Teban ew nesîhet û ew amojgoyê ketin. Erê baş e biçû du derse an derseke îzafe nakin terbiyê talebê sefa ewilî duyê bi doyê. Belê. Anku bêyna rifq bil heywan yanî rehmê bi heywanî dibin tê bihînin biçûkê biçûk li wê dikê. Belê. Û ser wê dikê ê ku duwê jî biçûko bilo tê bihînin ser ziraetî û baxçe û gulo û dexelo jî her wesa. Heke biçûk biçûkokê elm dersdayê li medresê eva heta mezin bî dayik û bav xeletiyê nakin biçûk xeletiyê dikin. Erê boçî şêr û hît û pilingê di alemê dikehîne û di binê dehewa de tîne ve dikehî dike biçûko verkirine bi kûtogo ve dikîvîne. Belê. Çêtê reş bide ser şer'î ber biçûko. Ev heke ev derse li medresê bidene telebo wellahî dê îstîfadeyê lê bînin û re'ya min her ev e bû biçûko Zor zor spas bû te herê sax bî inşallah. Me peywendiyek he? Belê. Mamosta Esedet bijîtin me tirsiya vê nexweşiyê çend e li ser Herêma Kurdistanê. Belê. Cenabê te amaje pê kir rast e ev ajala. Belê. Belê Gutekin ez ez bijim kiçik bû. Belê. Gu ez wê xuşka xwe yanî piştrast dikim ku înşallah çima tirsî ser Kurdistanê nîye. Ji du sê sebebeke. Sebebê yekê ev heywanên li Kurdistanê heta bi govê heyîn piştî nesaxî rû de çi heywanan nehatîne. Ev e yek yanî ew heywanên li virê gelek dikevnin. Ew yek. Û ya duwê jî me xelkê me yanî hind ne yanî bijîn em bijîn li Duhokê û Hevlêr û Sêmî ihtimale hemî çend maleke yanî yek duweke meymîk nebin wek meymîk nebin. Ya sê jî bir wezaretê biryara dayê ku ev heywanate yanî şinîka neyên heta wekî hûn bûde te biryara dayê ev welatê guman jî ser hey xelk ew welatê wê jî neyêne Kurdistan mesela erdê giştî Kenya giştî Zambiya ka ev ev welatê guman yanî vê wî xelkî jî ragir neyêne Kurdistan. Zor İnşallah çi metirsî ser nabin. Tiştekî gelekî baş e. Mamosta Selam behsê wê çendî diketin bêjtin boçî perwerde rolê xwe nedîtiye ed haydarkirina zarokî yan perwerdekirina zarokî ser va cûre em bêjîn xala nimûne me behsê ajalî kir boçî perwerdê rolê xwe nedîtiye. Cenabê te çi dibêjîtin hîn Xwedê ez carewilka ez carewilka çavê kak Selamî maçî dikim û şallah dê reqemî piştîngê jora kontrolê wergirim da peywendî pê bikim û yanî memnûniyawî ji dil bikim. Bi rastî mewzakî gelekî muhîm e. Yanî mefrûz e û em ê sendê jî şûr dikin bes rastî heta bigire ez kul serahet bijim em ne serkeftî bûyîn yanî em neşayîne wezareta perwerdê qanî bikin ku çawa me babetê cografiyê heye, çawa me babetê îngilîziyê heye, çawa me bîrkariyê heye, em wesla babetê wekî kak Selamî îşaret bê dayîn babetê dilovanî birim heywanetî em bikeyne yanî programê wan de an jî dibêjin bîte derseka wan e. Yanî bawerkeke ew berxide sayîdê me ihtimale sal ihtimale em 10 20 semînarê bû dibêjin bes bab semînara naşte serî. Û eger em bizivîne kok Selim behs dike, eger em dirsa jî Quranê bixwînin, bawer ke Quranê jî gele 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 bi wazihî gele gele yanî bi têr û teselî behsê dilovanî birin yanî hem dînê me ye yanî ew em emînin bes bo ihtimale em wî wî canibî jî biçekî yanî em hin tişiyan nînin çimkî Quranê çi nehêla ye. Vico babetê dilovanî birin bi heywanatî gelekî muhîm e û bi xwedê min pê ve jî bes bi rastî yanî em çi bêjin ihtimale wesa cidî newergirtiye. Bes layekî dî ve jî ev hindek dewm û dezge me tevî gavê meten bijîn me govara sivûre hey me kepir hebû me zeng û bengê ten rastî tiştekî canê tu were daştê de nivîsîn yanî her çende hindek dezgeh jî texsîr nakin bes bo fere wekî kok selamî îşaret pê day babet yanî bibîte yanî wek programî medrese wan jî Zor cenabê te behsê ragihandinê kir bira em vê pisyarê jî te bikin rolê ragihandinê çi bûye teşiyarkirina civakî de Taybet dema nexweşiyeke wisa têtin em bijîn xelkekî dê vegirîtin. Yan em bijîn perwerdekirina zarokekê beramber ajalekê her curekê ajelê û giyanewerî wî de. Rolê ragihandinê bi giştî Xwedê ez şim bijim van soyê bûyî de wek min pişî yanî ev bijîn 2009 re rêkxirawa Kurdistanê damezrandin û ew biradê ev nas min ihtimal yanî bijim dezgehekê ragihandinê nebî heke min du sê hevalekî wekî cenabê te tê de nebin. Bi rastî texsîneke bes bo em mihtacîn. Çimkî babeteke em şim bijîn yanî Û êş wan sebebê ku Rêkxirawa Kurdistan hatiye damezrandin, yanî ew bû, ew biraderê min Fayla Daye vê gotî bi xwedî ihtimala me hezar rêkxirawê parastina mafê jinanê teyîn, ihtimala me hezar rêkxiraw parastina mafê zarokê teyîn. Bo çi me hindek navînî parastina giyanewer jî? Çimkî giyanewer em ji bînekî kurdewerî di kurdewerî jî de me hemî dema serderiya li gel giyanewerî kirî. Yanî me hemî dema hesp hebû, me dewar hebû, me pes hebû, me bizin hebû. Yanî kurdeweriya me de bijîn jiyana. Înkar nayê te kirin. Babet neyê bîr me bes piçekî mihtacê rêkxistinê ye. Li cih wekî te gotî eger mîdya an jî bijîn ragihandin milê xwe bidete ber, eger perwerde bidete ber, eger dayik û bav bidene ber, eger layên peywend bidene ber, înşallah dê bi zûtî ji wext yanî ev babete dê gelek evî dî bît we xelkekî hişyar dê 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 peyda bît. Belê. Doktor em çi bikeyn ku dema em seredana çinku vê gavê em bêjîn babet babetê em bêjîn baxçê giyana here wekî cenabê te gotî belku di malê de ev hende tişte nebît ku zarokê te bînîtin û yan bêjîtin gel aşna bîtin. Em çi bikeyn, hawlatî çi bike, deybab çi bikin ku dema seredana vî cihî tête kirin saxlem ya wî jî ya parastî bîtin û ew ajale jî em bêjîn yê mirtah bîtin ne rab bîte semayê û heta em bêjîn dîmayê. Belê, Xwedê kok bilbil em cor pitir li ser zarokî şor bêjîn axivîn. Yanî wextê em dayik û bab zarokê xwe bên êk lazim e zor bi dilê wan bît. Yanî em te'dayê lê nekin. Çimkî wextê me bir çi îstîfade jê nakin. Yanî ne em heza xwe em heza wan bin. Ew gava ew dibêjin em ê bibin ev e gelek azayî. Ya dû wextê em bibin yanî em benî em benî em tê bigehin. Kurê min mesela tevê tu şêrî û pilingo bînî tevê tu moro bînî ihtimale mesela êk kurekê min dê morî tirsît êk dê şêrî tirsît. Yanî em em zanîn ka zewqê wî an jî ew heza wî çi ye wî merem seredana baxçeyê çi ye. Yanî mesela ezameta Xwedê di heywanat de bibînî mesela êş û azarê wan li baxçeyê bibînî bizanîn xwarina wî çi ye bizanîn Weznê wî çi ye bizanî hêka diket, têşka diket. Yanî em bizanî ku da mesela min eger pê zanî serim wekî pisyara birader giştiye bikim an jî bizanî baş bikim. Ya duê jî em wisa tê bigihînî ku yanî ihtimale mesela hinde giyanê me mesela yanî metirsîdar in bo mirovî. Mesela ihtimale dê pencekê li te de mesela şêr an pilingê an jî dê mesela dê dê pîsatê xwe mesela ew me heye wekî sîxurî wan ew diget xwe tavêjîn. Yan jî hinde giyanê me mesela em dibîne sebebî wan mesela ihtimale em dê zerar lê Mesela em dê wekî me got meymîkî pipsî de ihtimala yanî cigarê de cigarê de heta dimayê. Lewra em yanî em van şîrete lê bikin. Piştî jî wextê dizivrî te ve yanî em hewil bikin li wê rê gele yanî xwe nêzîkî heywanatî neket xwe gele heywanî venedin mesela eger heywanateke ne niyaz bît xasatan eger mesela yên ne vaksînkirî bît û ihtimala xudan jî bû mesela ne xem bît an jî ewî bît yanî gele heywanatî mesela nekete ber milê xwe an jî gele bê mena der û difnê tî der û difnê xwe veneket û eger yanî xilas bî ji bê te ve mesela destûr bê te şuştin bi av û sabîne teqîb kir ev e gelek ya zorû ye. Zor çene. Em dê va peywendiya wergirîn. Êvar baş. Êvar baş be. Ser çavên min kak Xeyrî. Tu çawa nî berê? Ser çavên min. Bi xêr hatina mêvanê te dikim dilxweşî ku li babetê te. Zor spas. Kerem ke kak Xeyrî. Belê. Bêguman yanî wekî em dizanîn yanî giyanewer jî gelek Tiştekî giring e pêtivî em ku gelek giringiyê pê bidey çengo gelek muha û hey wek xelkekî tu dibînî yanî heta li dera. Zivistanê gora ewê danin giyanewara ku ciyê ku jê dixwe bisitirînin teniyan ciyekî avê ney gora av dane û ez dibînim yanî ku li devera me li Iraqê ku giringî bi giyanewerî gelek kêm e heke tu qarin tê nêza dewletê cîhanê yanî bi rastî yanî ku pêdiviya em hemû tişta gora dabîn keyn wek bes na yanî wek kewa wek kotira heta me hindek şayet ew ê keyn ku wan ciya jî em ku parêzîn lê giyanewara û yanî ekîd e cihê dilxweşiya me ye ku li Kurdistanê bêje kuştina giyanewara qedexe ya yani jî her dibêjim yanî ku rifq bil heywan yanî kel însan yanî ku çawa em girîngiyê dideyne beşerî însanî pê dibê ku em hol belkê rêzê li heywanî birîn û em girîngiyê pê bidin yan jî her eva bû dê bêjim. Zor zor spas bû te kak Xeyrî. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed. Berê êvarê baş. Serçavên min kerem ke. Başî bira. Serçavên min. Wele bi xwe re ême amadeyîn li Badînî de her 4 parçeyê Kurdistan bo kovarê amadeyîn ême bê xizmetî bajar hemû xuşk û mana dayk mana hemû ême amadeyîn ême wexû xelkî Kerkûk ême xweman hemû xwe pêşmergem pêşmergeyê kemerdanî sengerim li cefayên ême amadeyîn bo kovarê hemû tiştê bikeyin her 4 parçeyê Kurdistan çi Kurdistan Rojhelat bê çi Xorava bê. Babet ew niye zor zor spas bû peywendiya te babet û boçûna te gelek jêk dîrin zor spas. Mamosta kak Xeyrî em bêjîn hizira me bire cihekê ku ew jî serederîkirinê digel ajalê û pîtedanê em bêjîn hikûmeta Herêma Kurdistanê nimûne em dibêjîn vê gavê gelek yasa em dibêjîn ev e ya welatê Swêd e em dê li fêrê cê bicikin em dê wê keyne nimûne. Li welatekî wekî welatê Swêd heke tu ajalekî em bêjîn eskence bide yan tu torombêrî lê de û kujî viya bîtin tu biçiye cihêt peywendîdar û dê ser te hête nivîsan ka te çawa vekuşt û tu yê mixalif bî û em bêjîn eyn çêrokeka geleka dirêj e û mafê wî yê parastiye sadiş sadê. Boçî me heta vê gavê tiştekî wesa nîne. Nimûneyekî dê bû te bêjim belkû tu çêtir min zanî dê bînî sayekê li ser cadê hatiye deemandin dê bînî rêviyekî hatiye deemandin dê bînî hindek kes emden yê çin ku hindek ajala em bêjîn kujin ku ciwaniya vî welatî bîtin û belkû yê berev dîmahîkê jî veçin. Boçî tiştekî wesa nehatiye kirin hewe dengê xwe negihandiye layanên peywendîdar ku babû hindek giyanewerê hey vê gavê namî nimûnekî kew. Heker êk zanît keweka li serê çiyayê hene hey belkû dê spêdêzî rabî çitewêrê bes da wê kewê bikuşî. Yan ajalekê dî em bêjîn boçî tiştekî wisa nehatiye kirin ku ev kesên rast em hindeka dibînîn ser şaşên televîzyona derkevin ev e filan kes me girtin ku nêçîreka kirî. Lê gelek kêm e. Boçî wisa kêm e? Belê. Bi rastî ev pisyara em çi bijîn du tewir tewirek heywanat bijîn yê yê bêxwedan û berala ser cada girt. Yê dijî em pitir behsê te îşaret bide ku em heywanatê kûvî ye ku wekî tu te îşaret bide bi rastî û cihê daxê em bijîn li vêrê û rêka kenalê we yê pîroz bi rastî gelek heywanat em bijîn ajal Kurdistanê yê şinav çî nemaye. Yani em şên bigir bijîn nêzîkî 10 15 cure tayr û tawala bijîn her nemayne bijîn hirça şinav çî pilingê şinav çî xezala şinav çî bizna kîvî pas kîvî em tenê deverekê yani keyne nimûne yani û cihê serferazî û serbilindê me ku devera Barzan e bijîn ew li wê rê ya maye xwegirtî û xuristî ku şî bijîn yê şûn jîngeha wê deverê devera xwe parêz parêzin û wekî tu bînî wextê tu şêlo zêdbûnî bere xwedê her ava wê û hewayê wê û giyanewerê û çiliyê wê û dara wê yê ferqe ji vî reqîn çi çimkî wekî bijîn wekî rewşenbîriyekê bû xelkê wê rê çêbûy bi ca ka ji dest pêkê çawa bû bes yo bigo yê xelkekî fêr bûy xelkekî ya xulekî ya xudan her dek dibêjtê malat dibêjtê hemî kes yanî ya xulekî xudan wekî keltûrek ya li gel bilind bûy. Taban cihê de xem bêjin ku me li Kurdistanê û Iraqê bi tenê me derbarê heywanatê û jîngehê xwe de me yasayek heye. Yasa parastina jîngeha Iraqê û yasa parastina jîngeha Kurdistanê ku hatiye damezrandin. Ez nimûneke basît bi birayê xwe bêjim ser yasa parastina jîngeha Iraqê ku ya kevin 2011 piştî gelek birader yanî bêjin xemxorê vî miletî محاولەکی باش بوو یعنی فقرە jê bin. Yasa Iraqê kevin de يعني دبل نفس نص ويبيجم عربي مدة بيجي يسمح للعرب الأجانب من الدول الخليج العربي بالسماح بالصيد في شمال العراق. يعني. Êkê Kuwêtî, êkê Siûdî, êkê Ummanî, êkê Qetarî hemî maf hebûn bêt li Barzan mala xwe danîn xîveta xwe vedet û bi hindî vê bikujît. Ev ev li gel me kir rejîmê. Cihê daxê ye bi 2011 taban em bijîn ev feqere piştî Kurd çûne wezareta û li Bexda û serokê hikûmetê dişmen bû. Ev elhemdulillah ev hate ladan. Me bi gavê muşkileka dî heye, me yasa parastina jîngeha Kurdistanê heye we bijîn heywan jî cüzek ji wê ye yani heywan dê kubî ku mesela heywan naçî bite dê çirkirin û hekî hate kirin ev uqûbet bes êk yani ne geleka rêxistî yani dîvçûna ku baş niye yani mesela dê min girin ihtimal ez mirovê te bim dê min ser xwe te berdin ihtimal dê te girin ihtimal tu mirovê min bî dê ser xwe te berdin ihtimal uquba jî uqub yani sicin du roja sê roja fayda nakin wekî dewletê wekî te işaret Swîd dayî hemî tişt pare uqubatin wextê min Hirçe kuşt, eger uqubeta min, uqubeta kuştina wê hirçê nîveka malê min bî, bawer bike ez çi carî we nakim û dê tu jî çafil bikey. Ev gelek zor ye. Yani uqubet yê malî bin. Belê. Ev gelek zor ye. Zor çi. Bes me wekî rik xeraba Kurdistanê ji sala 2010 were yani em hez bi kanalê we jî xelkê me we cihetê peywendî agedar bin û em hez kein bibine yani polder bû bênî. Me yasayek ku gelek şamil ya ya têr û tesel yasa parastina mafê ajelî Kurdistanê ku heywanetê kûvî heywanetê beralayê bêxudan Em dihîne ve ser ajalê em bêjîn bera lawiyê bêxudan lê da em va her du peywendiya wergirîn. Elo. Elo êvar baş kekê Bilbil. Serçavê min zor spas. Bele ez Şîlazê peywendiyê dikim bavê Argeşî. Serçavê min serserê min. Bi xêratina mêvanê te dikim. Zor zor spas. Kekê Bilbil rojek ez pêş televîzyonê bêm li welatê Çînê. Yanî min dît heta 23 polîsa û digel du sê şefereka û silingekê birine cihekê. Yanî min got ev dê çin xaniyekê xirab ken. Dîmayekê li qesîskekê xebitîn kekê Bilbil çi îna derê. Min got belkî îrhabiyekê tê de terorîstekî yê tê de. Yanî ew siling û ew polîs û ew tişt xir birine wêrê. Têşkeka pişîkê îna derê barke yanî ya çar rojî bû pênc rojî bû. Têşkeka pişîkê tê re asê bibû. Yani ew ew mesrefa wan a lê kirî, ew tiştê wan a lê kirî. Belê Xwedê xir bir bo parastina Xudan riheka biçîk. Wekî te govadî amaje pê da, yani hindek şofêrê me yê bi emden pişîkê den, yê say den, yê li tîrgê den, yani wekî xweşiyekê bi xwe jê dibînin. Yani li vê herêma henê çi yasayên yê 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 cêbecêkirî yasa hey, bes yasayeka kartonî ye. Yasayeke bo hindek însan e, bo hindek mirovan, ne hemî mirova vedgirîtin. Eger yasayeka tund û tul hebîtin beramberî parastina jîngehê ku evan heywanê tenê çolî biparêzin, bawer bike yanî Kurdistana me jî dê mîna devera Barzan lê hêtin. Yanî devera Barzan boçî ev rûke tu biçî dê paskî viya ser şari'î bînî. Boçî ma Kurdistan her ne Kurdistan e, ma yasa her ne yasa ye. Boçî li wêrê ajal yê parastî ye, boçî li devera Amedî yê parastin ye, boçî li devera Berwarê yê parastin ye. Yani ev jî li virê jî new'ek ku em bêjîn cudahiye li herêma Kurdistanê tê de kirin. Eger yasa hebîtin li Barzan hebîtin li menteqê me jî diviya hebîtin. Zor can. Yani xelkê me jî her wekî xelkê wan e, em jî însan wan jî malayê te, me jî mamostayê te. Lê boçî li wêrê ajal yê parastiye, boçî li menteqê me neyê parastiye. Zor zor spas bike pisyareka geleka cihê xwe de. Zor spas. Me peywendiyeka dî heye? Alo. Êvar baş. Memnun, spas. Ev demê we baş. Zor zor spas bo te. Mamosta tê başî kakê Bilbil. Ser serê min ez gelekî baş im. Min daxwaziyeka heye. Ser çavê min kerem ke. Boçî naçine devera Barzan hindek paskîviya bîne devera Doskiya, devera Berwariya. Belê. Boçî dêrwêrê çiyayê wan hemî pirî ajal û paskîviya bin û sivora bin û boçî hindek lijneyek narabîtin çita devera Barzan Zor hindek paskîviya wan bînte rexê me yê Doskiya Berwariya. Zor cana zor zor spas bo peywendî. Da ev rexê me jî pişekî wekî devera Barzan bireş kevîtin. Heta zor zor spas bo te bavê kelesî ser çavê min. Mamosta psiyaran em bêjîn êkiş biradera ku bavê Argeşî dibêjîtin boçî yasa li hindek ciha heye hindek ciha îne. Kurdistan hemî êk e. Devera Berwariya heker em bêjîn hindî tevê belku ajalê lê heye. Devera Berêgarê heker ez şên bêjime te belku gelek xelk bêjin yani ew bo axivnek hirç li Berêgarê. Boçî vê gavê cihekê wekî Berêgarê dê mîn te bê hirç belku dê hindek cihê dî hebîtin û ya mehmî bît û parastî bît. Çi ferqî heye? Erê tu nabînî lawazî em bêjîn ji layenê peywendîdar e jî boçî dê li vêrê hebît boçî dê li vêrê nebît. Boçî hemî ciha wekî yek nabîtin. Ez dê serahet cevabê te û biraderî jî dem. Gelek rast e, gelek dirist e û ew axaftina te û biradê gotî hemî cih de. Heywanat nomî te nomî te li devera berwarî ye û nomekî te gotî gorey û gelek cih em şin bijîne nêzîkî Duhokê jî yanî em şin bijîne te report an jî me heyî ku hinde heywanat heyî yanî aqilê me bar neke ku erdekê ji tiştî Duhokê filan heywanat bes em neşin ciha bijîn ji ber wekî te gotî Dê çî, dê ji nav çî. Belê. Vêca bo ji ber tiştekî êk Me rewşenbîrî gelek wek kêm e, ev êk. Ya duê jî wextê ew heywan wekî te gotî goreyê her çebît xelkê me hez û viyana wan bawer bike. Ez ê bi te mîsaleke basît înim û ew biradeyê bûm gotî jî yanî hêza parastina jîngehê bûm. Gotî hêza parastina jîngehê gotî rojekî birader kete def me. Gotî Seyda hîn buçî wekî vî gavê gotî buçî naşin nêçîrvana wî. Got me gotî wela em texsî nagihîn. Got Seyda hema sayderekê li derê daire xwe danin geliyê zawîte. Got bi xwedê ev şeve dê hin dagirin. Ev ew ê dibêjîn. Wela gotî min jî gote cemaetê mesulê wana kak Ebdulkerîmî got min gote wana ka ev şeva setê li vê dan. Derê dairê. Gotî wela spêdê înan got 10 15 kîlan gel bû. Got ew xwe jî li gel bû. Ew birader jî. Dibêje ha mişkila me ev e. Li Barzan, devera Barzan wekî me got cihê serbilinda me miyan e ev rewşenbîriya heye ev xelke nakin. Li vêrê ez û tu yê çi nêçîrê dikin. Lewa hirça me jî wekî te gotî hirça me jî dê bi xwe li cihekî aram gerît. Eger Barzan nema diçite Tirkî û Îranê. Ev e yanî heywan jî dibixwe li cihekî aram gerît. Wextê wextê spî heta wê teqe teqe bi dîv vebît û dengê tayrê lendogurza û gizozê lendogurza û li wan çiya batana û selhê xedara û dengê misecilê bilind bît û miqamet erebî di geliyê gorey de bêjin hirç namînît mîsal yanî hirç bît. Ew jî diçî bixwe li cihekî aram gerît û ez mesûl im ji axivina xwe sê rib'ê giyanewerê me yê kî vê gavê yê li hidûdê Îranê û Tirkî safî bûyî. Yanî ji ber vê ji ber vê dîv rahêlanê an ji bêjin vê mitalidê eva eva li van devera çêdibî. Ji ber hindê heywan jî bi xwe li cihê aram digeriyê û baştirîn nimûne me jî devera Barzan e. Belê yanî vî haletî em neşeyîn eva tişta veguhêzîn jî eva ajala veguhêzîn. Caba biradeyî dem. Belê. Gotî boçî em ji devera Barzan nayên. Na veguhêzîne cihê. Belê ez ege ez şexsekî zor adî me bes ege bi min mabît ez nahêlim. Boçî ez nahêlim? Çimkî namîne vehewiyayî li wê dirê. Nomîne vehewiyayî. Nimûneke basît ê bû biraderî bêjim. Li welatê Bulgarê ku min got ez berî çend rojeke ez li wê dirê bûm. Ez çûme mehmiyeke hirçe. Ewana gele biraderê qereçê teng yanî bêjin qereçê teng. Wana nêzîkî du milyona hostayê teng qereçê teng. Ewana qereçê di wê rê adeten yanî xwe şûlek gerê xist bû. Wana hirç biçûkatî jîngehê digirtin nav sirûştî û tînin xizêm ku xirxal kirine difn û gon yanî te'dayî lê dikir. Yani heta min taswîr tenî vay dole şeq bin bîcarkî. Bu yariya. Te reqsan û elemê pare didanî. Wextî Bulgarê çû sûq Ewropa li müşterek de taban zahireka gelek wekî de hindek biraderê neşte çêdir gotî wallahi em qebîl nakin ev ev alemek dî de vêrê dî ço ev firçe ser van şer abim. Îna rabûn parekê zexm îna û erdekê ştî biştî ştî garey û mehmiyek çikî çinkî ev firçe yê elem tîne molê neşin jîngehê yanî nav sirûştî de bijîn mecbûr bûm museyecek bû çik wekî biraderî gotî Ev biraderê me dûmekê. Yani ne neşiyan berdin. Çikî berdin nojîn. Dê heywanê kûvî xort. Çikî yê bûyne kehî bûyn. Fêr bûyn. Yê kehîn bûyn. Mecbûr bûn miseyecek bû çêkir. Dice em li gel hindê nîn miseyecî çêkin ku ji devre birjin. Bes em li gel hindê nîn wextê em e du têbînê teyn. Em li gel hindê xelkê me wekî biraderê gotî li devre doskiya û berwariya û nêrwa û rêkana gelek rewşenbîr bibît û Lanet peywendê de hêza parastina jîngehê ye, polîsê daristanê ye, daira xebatê ye, fermandeya jîngehê ev hemî bi erkekî gelekî zehmet rabibin yanî kontroleke baş bikin ew bi xwe heywan otomatîkî dê ji Barzanê hêt. Çimkî boçî digovê devera Barzan ya tijî bû yanî ya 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 berteng bû heywanet hez ketî azad bît. Yanî û ew 2012 ew nesaxiya peyda bû jî li Barzan ji sebebê wê zexametê bû. Nêzîkî nêzîkî 2000 bizinê kîvî mirin Eger jîngeha wê ya berfireh heba, çikî tu zanî pez û bizin û bizina kûvî têkel bûn. Û ew nesaxiya PPR em dibêjinê wek dewra beytarê, wextê çûye bizina kûvî iş bizin û pezê kehî çûbûyê. Yanî wextê bizina kûvî li çiyayî bît û pez û bizin li gundî bît dê dirust dît. Bes wextê cih cihê wan teng bû bi cihê çend navêk de taban nesaxî û bi serê me hat û nesaxiyek yanî geleka kujek bû. Çikî li heywan dê kûvî nebû. Ji lewra heke heke jîngeha paqij bît û ya kontrolkirî bît heywan bi xwe dê diçikî ew heşket yê berdayî bît cihê wê berfireh bît. Zor can e. Doktor em piçek em bijîn ji wî babetê biçîne babetê hêtî ku me behs jê kirî giyanewerê em bêjîn berala û serberdayî bi giştî çi pişîk bît yan se bît yan heta dîmayê. Metirsiya va giyanewera ku ev rûk em bînîn roj bi rojê belku di zêdebûnê jî da bîtin metirsiya wa li ser belavbûna nexweşiya çend e? Xwedê kak bi rastî ev mewzuekî gelekî muhîm e we ez çim bijim heta vê gavê layanê peywendî de bi taybetî jî şarewaniyê û heta hedekî saxlemiyê jî yanî ya xwe li vî babetî yanî ya xwe jê dûr kirî. Hebûna giyanewerê beralal ser jadê çi sa bît, çi pişîk bît, çi dewar bît. Û eger Xwedê neke mesela bijîn ji hedîqet heywanan yanî hinde heywan derkevin jî ew jî dibine ew jî mesela neşin kontrol ser bikin. Ev e corê êk em behsê hemî ev bikin rûyekî neşaristanî de dide bajêrî. Yanî wextê li be taban min taswîr hin ber derê qaymeqamiya Duhokê dewarek li wê dirê bû me bi destê xwe taswîrê girtî yanî û şeş heft roja jî li wê dirê bû û beledî jî bi rex ve şarewanî û min gelek mehalekê min ceydê jî de nivîsî min got babo ev e erkê şarewaniyê lazim e ku rake. Raket. Yanî gotî ne erkê beytarê ye ne beytara şûrê wê telqîhkirina vaksînkirine ne xemlandina bajêrî ye. Lewra êk rûyekê ne ev êk me behsê rûyê ne şaristanî ke dide bajêrî. Yanî wextê tu mêvanek bî tu Ewropa bê verî yan tu Şevrê Silêmanî bî berê xwe dê ser cade û kolonên me hemî safpişik bin ev e mişkileke mezin yanî ey ya duyê gele hewadis çê dibin yanî ne îlla ku leqdan bît. Yanî meselen de'ma sewarê bît qulipîna sewarê bît meselen meselen dibêjin ser cadê tu çûyî te sayek de'man. Wextê min an te ew rewşenbîr nebî rabîn wî sayê rakên daniye cihekî û beled bîr raket ew sadê wî de li wê dê. Ew soyê qidîf me jî ra ê dê lê de dê wê xwînê bete geracê xwe ve. Yê dîv de jî bê dê lê de yanî berê xwe dê sayekî ihtimal em pê bîstî himal tûj bûnê û dûmekî dê şor'ê jî ve yanî dê mîte pêrê ve ew xwîn ev e ev e ya duê. Ya sê em bêjîn Adeten heywanê berallah yanî yê yê miareze ku mesen leqdanê biket rohilta xelkî nimûne ku baş jî me hey bijim sala 2010 bi wextê xelk ji terawîha derketî li Heyê Eskerî sayekî nêzîkî 18 biçûk û jinka leq dan yanî li Heyê Eskerî def yarîgeha Duhok yanî li Duhokê ev e wextê hebî û kes xwe lê nekete xwedan ev e hemî mişkilê dijî çim Tiştekî dijî em bêjin ku ev heywan tê berallah wextê li cadê bît ekîd meten dê yê birsî ye dê meten te ber derê xanê te dê wî gilê şil wê dirê dê xirê elagê dirîn dê pora werget û dê ka çi ye dê xwe ev e yanî dê dê pîsatî jî ewî dî bît û ji bilî wekî me gotî nêzîkî 200 nexweşî hevpişt jî me yê me beyna heywanetî û mirovî meten ev hariyat yasa ye ev êşa pişike ku jinik pê ber tavêj û çendîn êşê dî ku ev metirsîdar in Zor tîskê avê ne gelekî dî. Belê. Doktor, et wextekî de em bijîn berî ez nizam diristayî bes ya şin ve pitir ji du sala bû et ragihandinê de hate diyarkirin û aşkerakirin ku cihek dihête terxankirin bo wê yekê ev heywanê ajalê li ser cada û em bêjîn yê bê xudan et wan ciha de bête parastin wekî ku bi erebî dibêjinê mehmiyek bo bête diristkirin. Ew di kîş qonaxê de? Belê. Xwedê kak bilgir dîsa pirêka kenalê bes hez kim yanî vê babetî bi azrî bi rastî ew babet heta vê gavê nivîstiye yanî hemî Sarahet. Sarahet bêjim yê nivandiye. Ew babet Tenê hibir bû ser wereqekê. Roja damezrandina Rêxirawa Kurdistan me roja em hatiye damezrandin me kitaba jimara yek çêkir me da parêzgeha Duhokê me gotî ku dabizan yanî ve Me heqê hem şûlkê ku em hatine damezrandin û ji me re du yanî kitaba me ji me re du mewcûd e jî. Me gotê em muhtacîn yanî kavla gundek bît, kavla heykelek bît, parçeka erdî bît, cemelûnek bît, tiştekî wisa bît. Hebît xelkek wextê mesela bijîn ber derê mala te mala ber derê mala xwe dît, sayek te dît min te çi findeqîn tu beyê. Beynê û heta vê gavê taban bindek birader hatin rêveberiya bijîn şarewaniya Duhokê Dervey welatî hatibûn mewzû cidî ve wergirt dît bû. Harîkariya me kir û piştevaniya me kir. Em şayê me yanî Rêkxirawa Kurdistan û Belediya Duhokê û Beytala Duhokê me parçeka erdî wergirt çar done bûn. Piştî me wergirtî hatiye tapokirin me gelek mehewle kirin ku ev parça erdî bête avakirin. Me du meremê serekî pê hebûn. Ya yekê ew e ku nehiyeka însanî bû yanî wextê sayek yan pişîkek yan dewarek ew yek bête kirin bê bête yanî yê lenger bît yan yê seqe bît yan yê mihtacî îlacî bît çi te dûr bin ya duê jî em wek dûr bibîne destpêşxer bû vî babetî yanî bi rastî ev jî erkê me ye yanî ez bo çî mihal bikim Erbîl an Silêmanî an jî Bexda ez xwe tiştî jî bikim bo çî ew ji min nagirin vê vê gavê ez bijime birayê xwe yanî Hevlêrê û Silêmaniyê Karê tê te kirin ku tiştekî wisa bikin me'lûm me 2010 erdê wergirtî û lazim jî eger erdê me ji destê me neçûbû jî çike em nizanin bi me tapo jî bibû heke çi proje dî neçûne cihê wî her wekî xwe ye em hezê bi rêka vî kenan yanî lanê peywendê agedar bin û tiştekî bête kirin da hişto kesî dî ava nekî Zor can zor can Doktor komvekirina van em bêjîn li vî cihî Hewe hizirek pê kiriye ku dê çawa sexbêriya wayê te kirin û di heman dem de eve em bêjîn nebine bes cihê komvekirinê. Bibine cihê zêdebûnê jî. Çimku em bêjin heke te pişîkek bire wêrê û sibahî mir. Belku te kêm kir û kêm kir sayek te bir herwesa, dewerek te bir herwesa enî eve tu dê berev kêmatiyê ve jî. Tu bêjî heger eve li cihekê wisa bêne komvekirin eve dê bîte tiştekê mifadar jî bo welatê me ne tenê em bêjîn me rakirin da êşek nehête. Belê. Kok Bilbil pirseke gelek geleka cana cihê xwe de ye. Bes piçekê dê rêxistinê yexmîn. Carê em ev tiştê em dibêjin vê gavê ku dibêjin ne meş mala xwe ne ye ev hemî welatê cîhanê bes em bêjin te Iraq tê de nebî yani heta ku Iraq notêkin heke ve Tirkiye bi rexme ve û ez berî çend rojek min gote êvar ez ez bilxwe ser her ser vî mewzûê çûm heyvekê yani bilxwe ser vî mewzûê و 2012 parêzgerê Hevlêrê lijne çikê ey şiwan ez bûm ku çi îlac bibînî an ku yanî bijîn li cîhanê xirê li cîhanê xirê êk rêka heye bû bajarê berella êk rêka yanî çi rêka dîn e û hemî welata wê xwe ji vê mişkilê xilas kirî yanî xwe ji vê mişkilê xilas kirî yanî bi vê rêkê rêk jî ew e heywanê berella dêgirin yanî mesela dibêjin û taban kul serahet jî dibêjim karê şarewaniyê ye ne karê çi layê dîn eger mesela bijîn rêkxirawekî bi xwe cihek çi kir an jî dairekê çi kir yan jî kuliyeka ştî to beşdarî bi xwe cihek çi ew cuda ye yanî bes pitir teamil gel ajerê berala karê şarewanî ye yanî min pişt ji bilxorê min ser hemî daire jî tewzîh kirîn yanî ev e bilxorê ev e Tirkiye ev ku min dîtî Mexrib e ev e Swîd e ev e Almanya ne ev e hemiya yanî edî bû bû dokûment dayînim û dê bû qanî dajînim ku karê belediyê ye. Beledî çi diket? Beledî radibît vî heywanetî digirît. Bijnê girtin, xesandin, yanî ev navê rêk ye, girtin, xesandin, telqîhkirin, berdan. Ev rêkek. Ya duê girtin, xesandin, vaksînkirin, hêlan li devxwe. Yanî rêkeke ye du çeq e. Belê. An dê berdê dubek an dê hêlî. Dê çi bû çawa dê te kirin. Wextê te heywanê xwe girt, me divêt ev arîşe yanî kêm bibît. Belê. Nemîn. Dê heywan mesela eger yê nêr bin dê xesîn eger yê mê bin dê rehmê wê rakin da gele zêde nebin. Belê. Û yê dê liqahê bûdan ew nesaxît min bû de guniya vê ku mirovîn û dê yê dermanê kir min tişta xirab denî û dê bene wê jînge ew mesela bijîn beroşkê girtî yan jî nizarî girtî dê ben dan newêrê ve. Bo çi dê ben dan newêrê ve? Çimkî tiştekî hê dibêjin hevsengiya jîngehê. Yanî eger ew saw pişik nemane li wê mehelê jî domekî dê îhtîmala mişk zêde bin, mar û curt bên, îhtîmala rîvîtiş bin yanî çikî jîngeh dê xwe tijîke de ve. Bi jo dê ben. Belê eger mesela ev ew rêk e. Eger mesela me me sayê girt mesela yê kore bû û neşê li mehelê bijît piştî me ew şûr xir bû kirî yan jî yê seqet bû yan jî gelekî har bû yanî mesela me bi mehelê dê bala xwe ji alê bibek dê leqalê de bila ne nesaxî bît. Bes dê birîndar ket. Dê wî wî gavê belediyê şîlkerekê yan jî cihê vehewandinyê heye dê wî heywanetî hine li wê dirê heta jiyana bi dû me û em ji bîr neke jî ev cihe dibine cihê vekolîna zanistî bû mesela kuliyeka ştî sehê ştî bijîn pizîşkî ştî tib beytarî ştî biyolojî ev bine cihên din. Can xira ser vê ser vî rêkê şûl diket. Bû nimûne li welatê Bulgarya yanî min pisyar jî gotî çikî wana 2008 dest avêtiye çikî şnûka çû Bazarê Ewropî hevpişt de. Gotî me 2008 de gotî heta vê gavê li Sofya me kontrol ser sekî heta 85 sadeyê kontroleka temam me ser kirî. Yani pa venizgî 2008 ye 2004 de venizgî 6 sala ye. Yani ege welatê Tirkiye vê gavê kontroleka başa ser kirî yani çi muşkile heywanî de yin û hikûmet yani budcekê bu terxan ket bu vî şûrî yani doktorê hey, amilê hey, seyara hey, koreba hey, ava hey, bînatê hey Emeliyatê tenê ev hemî cihê we ne. Zor zor spas bo te Doktor Silêman Temer ku ev rû ket û mêvan bûyî gel me rûniştin digel te geleka bi rewş bû. Zor zor spas bo te ku tu mêvanê me bûyî vî demî. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî. Vê çendê em gihiştine dîmohêka xeleka ev rûkeş bernamê heweya rojane êvara badînan hîviya min ew em şebin pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikîn ta em û hîn û êvareka dî hemî rojên we xêr û xweşî û bi xatira we.